Çawa ye Mistefa Şêxo? Çalakvan ji navçeya Seyîd ji Lubnanê mêvanê min e. Silav bo te kekê Mistefa. Kek Mistefa şer çi bandor li Kurdê Lubnanê kiriye destpêkê de wisa dest pê bikin. Belê dem baş xwe temaş bihan hejara mamoste. Em hemî penaber bûn di 2013 de û hingî 2018 de. Em bi deh salan li vê derê ne. Hinek li zeviyan dişixulin, hinek li karên mîhenî dişixulin. Lê di gava şer dest pê kir di 23 heyva borî de em hemî penaber bûn carek din ji ji Cinûbî Libnan, Başûrê Libnan. Yanî em du cara penaber bûn. Carekê ji axa welêt ji Efrînê û cara dudiyên ji Başûrê Libnanê em li ber vê xader cî têda aramiyê heye mîna Tarablos, Beyrûtê, Şitora, Zehlê cihên Diruz û cihên Sunnî û Mesîhiyan van, Xristiyanan. Yanî em du cara penaber bûn mamoste. Belê. Belê Yani em çûn cem mirovên xwe, piranê wan çûn cem mirovên xwe, yani her malbetekî li Tarablos, li Beyrûtê malbet, du malbet, sê malbet yê ew pêşwazî kirin, îstîqbal kirin di malê wan de heya niha dayîjin. Yani er dem dirêj dibe şer, her û hingê li serê hin tane malê yani tane malê tê hin jî civan ji ber ku zehmet li mamoste ji dibistanê betalî ne ne mesrûfê wan gelek ya bandora wan gelek zehmet li penaber em du cara penaber wek got em. Rast. Belê kekê kekê Mustafa dixwazim bizanibim mesela hejmara ew Kurdên ku niha mesela ji şer reviyayî yanî li gora li gora texmîna te çend Kurd ê ku ji vir reviyan bi egera vî şerî? Belê. Belê mamoste ew hejmara Kurdên malbatên Kurd a li başûrê Libnan Em revêne carek din penaber bûne. Nêzdîkî 700 mal 700 mal heye. 700 mal Belê. 70 80 malbet Kurd 80 malbet Kurd teqrîben heye heya niha bin di bin bomba de di bin Mişeka de heya niha dijî li başûrê Lubnan. Piranê wan li bajarokê Serafan, bajarokê Gaziyê, bajarokê Xerayê piranê Kurd niha di îçê başûr de di bin lêdanê bin mişeka de dijîn, jiyana xwe didimînin. Kekê Mustafa dixwazim bizanibim her wiha yanî Kurdên ji ber şer reviyayî bes Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne wekî ku ez dizanim Kurdên Bakurê Kurdistanê jî li vir hene heta Kurdên ji yanî parçeyên din ê Kurdistanê jî dikarin hebin. Rewşa wan çawa ye di wê derbarê de te hin agahdarî hene? Belê mamoste 95% Kurdên Efrînî ne. Jê Kobanê hene xasen ê Cinûb. Ê Cinûb 95% Efrînî ji ber ku sir'et çandine li başûrê Libnanê. Ew Kurd jî çandine hez dikin. Kurdên Efrînî dizanin kî muzari in. Hemî muzari in. Di xêmeyê bilistîkî de, di portqalê wî de, di moza de jiyana xwe didimînin. Kurdên Kurdistana Bakur mamoste ew Kurdên li Beyrûtê ne, ew xwedanê kimlîka ne, xwedanê nasnama ne, nifîsê wan hene, wan ji sedsala da, sedsala da. Belê. Milê temaşevanên hêja ji xwe ji ber peywendiya înternetî di navbeyna Kurdistanê û Lubnanê de ku Kekê Mustafa jî li wê derê bû heye. Belê Kekê Mustafa kerem ke te behsa Kurdên Bakurê Kurdistanê dikir te digot nasnama wan heye. Fermo. Belê belê mamoste ewna xwe nasname ne. Ewna zû de di salata teqrîben di 1925 de di şoreşa Şêx Seîd de hemî ji Mêrdînê ne. Ewna li Bêrikê rûniştine ti bandor nedaye wan ti xeter nehatî ser wana. Lê ê piranî hatî ser wana Kurdên Efrînê li başûrê Libnan û li Biqa el Xerbê yanê Nebatiyê û ne Nebatiyê ewna penaber bûn hemî çûn cîn amên û hin jî zêvirên welat zêvirên Helebê. Zêvirên Şehbayê, zêvirên Efrînê. Wan jî gelek zehmet û yanî îşkenceyê gelek dibînin wan mamoste. Ji ber ku li wê derê şixul tune, ji wan ber wan gava ji vir çûne pere tune ne, gava dikevin Efrînê gelek pera didin di rê de, gelek zehmetî dibînin, îstîwa dibin, persê pirsê wan dikin, youtubê û çi dikin, pir tên hepsê yanî mesela mehiya şî ê vegerê şîyê 5000 dolar dixwaze. Me çawa diçe Efrînê keve û şer nebîne. Belê. Kekê Mustefa bi qasî ez zanim yanî zêdebariyê ku kesê awareyê Lubnanê bûn yanî ji bo rewşa aborî hatine Lubnanê, ji bo kar hatine. Lê di vê proseya şer de gelo çi zehmetî ji wan re peyda bû, ew kesê ku li wir kar dikirin niha ji ber şer direvin. Ger tu wêneyekî, resimekî wê rewşê ji me re vekê, kerem ke kekê Mustefa. Belê mamoste, niha pirik hene ji ne bi ser rewşa diravê sedemeke hatine bi derê. Pirik hene ji zariyê wana bînin xort. Ew ditirsin herin bizê birin welêt, zariyê wana ya rejim nîzam zariyê wana bibe leşkere neçar yan jî PYD zariyê wana bibe da pênc salî da çil salî bibin bibin eskerê neçar. Yani ew zehmet li ser wana ne bes ino rewşa aborî tenê hatine derê. Kekê Mustafa gelek giring e ez bizanibim. Kekê Mustafa gelek giring e yanî ev xelkê ku niha ji şer direvê rastî zehmetiyan tên gava ku derbasî Sûriye dibin. Problem ji wan Kurdan re çêdibê ku şer reviyane niha vedigerin Rojavayê Kurdistanê. Belê mamoste ji wana pirik hatin girtin. Pirik hatin girtin, hatin îstîcabkirin û heya niha jî pir di hepsê de ne. Û zariyê wan jî meselem deh roja de tên tên girtin, dibin were wînê werin çax geştin. Û gava derin ciyê peye de ew carna xêm derin dikin xêma şehebayê hewş dest wana nakevin li Helebê şe. Yani gelek rasistenge den û carna jî ew tê îstîcabkirin tu dikibî çi dikir yani xasen rejim Cinûbê Libnan bûn. Wîn çi dikin? Gava derin derin içê Efrînê ew dîsa pirs dikin dibê wîn Cinûbê Libnan bê îstîcbab dikin. Li cem Ango ango kekê Mustafa zehmetiyên gelek zêde mixabinî ve ji Kurdên Rojavayê re dirust dibin ê ku vedigerin spas ji bo te kekê Mustafa Şêxo çalakvan ji navçeya Seyid ji Lubnanê li gel me bû.